Bi rastî îro em dibînin dixwazin dîsa fitneyê orta Kurd û Ereba çêkin. Ev di vir de destê destê Tirka tê de heye. Em bi hêvînê Kurd û Ereb bi rastî bi bi a Tirkî nekin. Em dixwazin welatê me dîs vegerin wek berê. Yanî tedî berê destpêka berê em diçûn ji destpêkê de ev tişta ye heyî destpêkê wextê me Newroza xwe pîroz dikir dîsa kê wê wê çaxê rejîma rejîma Sûrî wê çaxê dîsa hicûmî me dikir. Ana em dibînin dîsa kê dixwazin vegerin wek berê. Em di vir de em naxwazin Ge ev tişta çê bibe. Em dixwazin îro em destê xwe têxin destê hevdû, em naxwazin îro dîsakê di vir de di welatê me de dîsa şerek çê bibe. Ji bo çi yanî di bera ne kurdê me û ne erebê me û kes bi a tirkî neke. Destê xwe têxin destê hevdû û di vir de bibin yek. Îro welat welatê me yê, cê bav û kala yê. Di vir de tu bînî miletê me nî Efrînê Newroza xwe pîroz kirin, di vir de dîsa kê hicûmî wan kirin. Yanî li asas tîfaqî çêbûn, vegeriyan cî warê xwe, cî warê xwe dîsa kê kar û xebatê xwe têd bikin. Em dinin di vir di vir de dîsa kê hicûmî miletê me dikin. Çima? Îdî bes e, me haniha çi dixwazin? Bes e, îro bera dîsa kê miletê me, miletê me nî Efrînê vegeriyan cî warê xwe, bera mirteh bin, di malê xwe de bin, li cî warê xwe bin. Çi ji me dixwazin? Ê me em bi rastî em îro em şer naxwazin, em aşitiyê dixwazin. Heya kengî? Heya kengî ew ê hicûmî me bikin? Em jî xwedî mafên, em jî xwedî heqên. Çi ji me dixwaze? Ew çiqasî bi rastî jî em ê em Newroza xwe em pîroz dikin, Em di vir de do do bi rastî erê me Newroz çî nekir bes me êvara Newrozê me li vê dekê jî dîsa kê me hefla xwe çêkir bi rastî milet bi coşekî bi çekê kurdî Newroza xwe pîroz kirin bi kêf û xweşî û do jî miletê me her kes derketin dîsa de kiş ketin seyara seyarê xwe bi elemê kesk û sor û zer û her kesî rast çûn elemê xwe heyanî vê şevê li qada bûn li şaria bûn Newroza xwe pîroz dikin ew çiqasî ew çiqasî zilmê me li me bikin kes nikar bi me em kurd in û Newroza me rok pîroz e em ti carî qet û qet em Newroza xwe ti carî em em ê tim Newroza xwe pêk bînin û em ê tim Newroza xwe bi cî bikin. Ew çiqasî yanî teadê û zehmetiyê li me bikin em jê natirsin. Îro ro ew fitna do ge ge çêkirin ge ereb û tedî beziyan kurda. Îro ro ji bo eyda Nîrozê, eyda me yî Nîrozê eydek yanî ferz li ser kurda yanî ge ge çawa bibe dibê eyda xwe bimeşînin. Ev fitne çêkirin ji bo vê eyda me yî Nîrozê nemeşin. Bes wê bimeşin. Gi çilo be, gi yanî dinya em dinya bînin xwarê em ê eyda xwe Nîrozê bê bimeşînin. Yanî ev fitna çê dikin, ev fitna çê dikin ji bo gi gi ev gi ev ev gi yanî gi heqîqetekê yanî ew naxwazin ew heqîqeta ew çika hanê jî bê meşandin. Wê ewaya jî înşellah ew ê jî bimeşe û ev texlîba dikin ev ne ne kurd in. Kurd ti carî vê texlîbê nakin. Kurd ji bo xwe e çiqas kurd xerab in jî ji bo vê eyda xwe yê Nîrozê texlîbê nakin. Ev îro ro mesel anha yanî nabêna kurd û ereba xera dikin ev hinek dewlet tê de radibin. Ev dewlet rabûne yanî yanî em dibêjin dewletê tirkî ge van ereba tev radikin belkî wan bertîl dikin bê wan çilo dikin tev radibin. Îro ro em û ereb em bira ne. Îro ji tarîxa de em û ereb nav hev din derî derî de yê. Mesel wan jinê xwe danî me, me jin danî wan. Yanî em vî tiştî em vî tiştî jî em nakin stê ereba jî de. Înşellah wê ekber çavê evê xera dikin wê çavê wan derkeve û wê tifaqiya me yek be û em ê bi hev re bin û em ê dîs biratî bin û em ê dîs wek hevdû bin û em ê înşellah bi hevdû re bin. Û bijî bijî Serok Apo û şehîd namirin û şehîd namirin û şehîd namirin. Û bijî yekîtiya yekîtiya Kurd û bijî yekîtiya Kurd û înşellah înşellah em ê Kurd giş yek bin û Ereb jî birê me bin û înşellah em yek bin û înşellah heya em sax bin em ê bi hevdû re bin.